Wê çi xweş be. Perê Eyloyê mezin çiqas xweşik e. Ez bawer dikim ku te ev per heq kiriye Yakarî. Lê divê tu niha ji mirovên qebîlê re jî îspat bikî. Her kes pê dizane ku tenê ew kesên ku gernas in û bi ser keftine dikarin vî perî li ser xwe bihêlin. Gava xeyal dikim ev per dê rojekê min be. De Brûsko, de, de Brûsko. Hmm. Piştî vê serkeftina mezin, ez ê bibim 31 ku ji aliyê her kesî ve bê naskirin. Ew ê her kes min bibîne bê çawa ye. Yê Yakarî, tu amade yî? Ez têm keskesorê. Ji zû ve tu qala gurê gurê biçûk ji min re dikî. Hêvîdar im em ê carek din wî bibînin. Tu yê bibînî. Hespê kovî herî xweşik û jîr ew e. Cara dawîn li vê derê em ji hevdû veqetiyabûn. Ez bawer dikim hîn jî li vê derê ye. Bebikek puma. Min ev hez nekiriya karî. Dibe ku dayika wî ne li dûr be. Xwe xilas ke. Were Puma. Bi ersanî xelas bû. Hindik mabû bimirim. Ez bi rastî wenda bûm. Der û dora xwe nas nakim. Niha pir tarî ye. Wexta sibe ronahî be ez ê riya xwe bibînim. Vê gavê ez ji xwe re hinekî rakevim. Ev, ev çi ye? Yakarî, metirse, ez cinê te me, ez alîkariya te dikim. Ne tiştek e, ev dengên dar in berên daristanê ne. Nabe ku ez bitirsim. Ez dizanim ku Eloyê mezin li ser min hayîdar e. Tu dibê qey ji jêrê tê? Dîsa tu. Min alîkariya te kiribû, lê heta niha qet xêra wê çênebû ji min re. Lê dîsa jî nabe ez te li vê derê bihêlim. Baş bigire cinawirê biçik. Hindik ma. Dayika te îro ji doh kêfxweştir e. Oxir be, di nêzîk de em ê dîsa hev bibînin cinawirê qiçik. Aferîn ji te re ya karê. Aferîn. De ji xewê rabe ya karê. Eyloyê mezin, tu li vir î? Kêfxweş im ku carek din te dibînim. Ez jî ya karî. Hadê niha lez bike. Divê tu herî. Daristan dişewite. Zû zû baz de xwe rizgar bike. Lê divê baweriya te bi min were Brûsko. Brûsko! Yakarî, hadî siwar be. Spas dikim gurê gurê biçûk. Bide dû min gure gurê biçûk. Ez ê nîşanî te bidim ka tu yê çawa star bibî. Gurê gurê biçûk, Leyloyê mezin, şewat qediya. Te ez xelas kirim. Erê, baş im. Baş im, şiyar bûm. Hûn hevalê min ên herî baş in. Ya karî, qebîla xwe ji bîra neke. Tu rast dibêjî Eyloyê mezin. Ew niha min meraq dikin. Vaye roj e, ronahî ye, ez dikarim riya xwe bibînim. Bi vî aliyê ve divê ez herim, dixwazim vegerim warê xwe. We her duyan ez ji mirinê xelas kirim. Spas Eyloyê mezin, spas Gure Gurê biçûk, xatirê we. Ya karî, bisekine, te tiştek ji bîr nekir? Ji bîr? Hespê xwe, hazê siwar be. Bi rastî, dikarim. Tu têra xwe li benda vê gavê mayî, çendek berê te ez ji mirinê xilas kiribûm. Îro jî min tu rizgar kirî. Ji vê şûn de em ji hev ve naqetin. Min got siwar be. Haydê! Lê sozê bide min tu tu caran hefsar nexî devê min. Ez pir hez dikim ku azad bim. Ez sozê didim te. Tu tenê ji min re bêje. Ka dilê te ku derê dixwaze em herin. Hingê em herin waregehê. Yê! Aha, binêrin, guregurê piçûk dihêle ku mirov lê siwar bin. Guh nede wan. Bila bêjin, ew hîn nizanin hevaltî çi ye. Ya qarî, tu hatî! Ez çiqas tirsiyam, şewatek ecêb derket. Keskesor. Ez guregurê biçûk bi te bidim naskirin. Çi xweşik e ne wisa? Te rast digo ya qarî, heta îro min hespekê ew qas xweşik nedîtiye. Ha, ev yakarî ye. Yakarî û guregurê piçûk. Wow, wî çawa kar lê wî siwar be? Ez dizanim ku tu pir jê hatî yakarî. Keskesorê ji me re her tiştî got. Te ew ji pençê pûma xilas kiriye. Tu ji şewateke mezin derbas bûyî û niha jî li ser pişta guregurê piçûk siwar bûyî û hatî heta nav qebîla xwe. Ne carek tenê, lê sê caran tu bi ser ketî. Ez bi te serbilind im. Spas bavo. Ev perîk pir li te tê ya karî. Lê ji hemiyan bêhtir çiqas bextewar im ku carek din te dibînim.